Kurdistan sal 2022 de çar parçaya Kurdistan ve Avrupa'ya Nevruz bijo çekmesin bu slogan demdem azadiye demdem hareketini tekliyorlar. İro navça erke ya eşlahe betebleğine gerek resmin civaki u parti siyasi pirozbahi startari ango destekayı haddayn ve amre Nevruz'u geç bu. Hatta 28 adare delu gerek bajarın Avrupa'yı Nevruz bir pirozkırın. Amerika'yı ser Nevruz'u nakaşkın ha gelme havaliler roznamager u dekoller havale düzgün dervişe mukheratını. Navxeyda gerek spastikım. Nevruz ve piroz bir veren veride. Gerek sahibi emhi Nevruz ve pirozkın. Gerek spas herabın. Havale düzgün na em tuhazın demek derece mula Avrupa'yı Avrupa'yı Nevruz ve Kürdistan'ı şopinin. Beri bu nakaş bakın Avrupa'yı Nevruz şovki pirozkırın u İsa'lı şovki pirozkırın. Fransızca İsa'çı. Yani Nevruz mixabın ber pandemiye bavayki navendi nay piroz kirin. Yani ev İsa'çı berdavam ki bandora pandemi hem de ser evkin devletan heye. Tırsaya hem de ser siyasetler ve birin devletan heye. Hem ciser civaki heye. Yani gavamrov rastiye de bahs beke. Jberku mesela Lvanderan لسر otobüs trenan qadaxaya maske devam dike. Yani maske gere hebe. Li kolanan ulu danıstandının dükkanan serbest kirne. Yani günlük ne mecburiyet grebi de enjbe de ser dev poziha. Li civak ejber himmuni henekji dixwazin veke dem sera derbas be hediye di derbasi revşa asayi bibin. Jiberi maske hina bıkarişti. Yani evji Ferbuna civakiye mırov dibine. Jiberi hem Aliye civak hem Aliye reveberiyen devletan divarida henek fikarivan devam dikin. Tabii mesela Nevrozi mesele ki rastici jibo gele Kürt gele ki mühime. Gele Kürt Nevrozi ne tane vaki cehnek dibine hemen demi de vaki nasnamaya dibine. Nasnamaya diyar kimna şekli şemala xadı bine vaki civak. Jiberici her dem Nevroz jibo gele Kürt taybetiyle diaspora, ruhiyeta diaspora henek tiştiğinin zaniyor mesele. Yani nasname ziyaretler cehne için mühimtirdi ve jiberici civak Kürt'la Avrupa'yı taybeti ve nasname bu Kürt'iyle xudi derdik eve. Astengiyen ku nahalı peşin çiye ev peşi parçabune yani ligori velatan parçabune her çıkas yekti Avrupa heci devlet heci evki ha prosedürü ha berdevam dikin. Efteni mesela ticari de mesela ticari geru geçti de yekti heye li de asli xada prosedürün de prani heci devlet ligori inisiyatifi xatem diyen İsa'cı bu Nevrozi Ligoriyo'yu sazı dezgehen Kürdistan'ı bir yerden ku disa Ligori velatan xayar bikin büyük şekli piroz bikin. Mesela Almanya kecedeke Ligori daxyaniya xa duhji belki veji ditiye li Frankfurt'e piroz bikin. Li Britanya çem bajaran hatına erkin. Belki navbera haftayeki veren piroz kirin. Ligoriyo parvekine Edinburgh, li İskoçya, li Liverpool, li London'u li esas bisteme heda London'u mesela okuyun. Belçika ise ve Belçika ha piroz bika. Hollanda ise büyük şekli Fransa cüda piroz bika. Yani velhasıl Avrupa ligori velatan piroz dike. Fransa'yı ligori pekanine ve haftaya prani tem piroz kirin. Jiberku mıxabın yevji hiname bandor ekimmesin de ser siyasete Avrupa'yı ne gerek? Ro ekime piroze ve roje ev roje vara kabul kırın ve roje herkes bikaribe beştari ve ev gibi. Jiberku her tüm bistiye ki aları nay roja şemi yekşemi jiberi eğer rojen cejni ve fermi verin kabul kırın ve latan ben kabul kırın dibek tuve rojeda endam yoxa jikari wan bikari bir desturi ver bigri u verin cejna Nevruz'e piroz bikin. Yani tam rojeda tam bir adaydı. Ev Fransa'yı Avrupa büyük şekli yazmayacağım. Gele Avrupa'ya çıkması başları Nevruz'andı ve jigani gele Kürt. Bu neskati çoğunuşandın, ev çoğalediler. Na tabii du aliye ve hani perseki pırdı cida ya.
جبر که هم روش من نشانده هم جی تکیلی می جواکان نشانده جواکیم که هم تیدا نوانده دجین ev jî du aliyan mirov dê bine yek kemasiyên me kemasiyên Kurdistaniyan ya duyemîn jî pêşdîtinên cîhana Ewropayê dünya Ewropayê ev du faktör astengîn pêşê me ne çi ye ya yekemîn tekiliye me bi zimanên Ewropiyan û karanîna ziman di qada Newrozê de gelek lavaze pranî ev hînbûnekî xirab heye li ser wê jî müdaxeleyek xurt divê were kirin ku zimanê civaka derdora me fam bike lazim e em xîtabê wan dikin divê ev zimana pranî were karanîn slogan pankart û belavokên ku tên dayîn peyamên ku tên dayîn de zimanê Ewropî were karanîn bêguman wekî din jî civakê Ewropayê taybetî hene ev jî pozbilindiyek xweheziyek heye ku eger ne ji zimanê wan be zimanê din qîmeta wan tune yani pir zêde qîmetê nada zimanên din civaka Kurd divê peyamê xwe da ku rasterast bigihîşine vê civakê ji vê helwest û vê zafiyeta wan fêm bike bizanibe li gorî hîç tev bigere dîwarî de kemasiyek heye ji ber wê jî gelek salin civakên derdora me Almanya, Fransa yani Avrupa giştî tevrîbûna wan hatina wan cem me kêm e ama her diçe bilindtir dibe sedemê bilindbûna wê çend faktörên yek fêrbûna ziman ya Kurdistaniyan da Ewropayê tekiliye wan xurt dike du ketine nava jîhana Ewropayê da ne tenê wekî karker wekî karsaz wekî bîrmend wekî hunermend wekî nivîskar û em bêjin wêjewan bi vî şeklî ku bi zimanê wan dinivîsin zimanê wan sohbet dikarin bikin ev tekiliyan xurttir dike dikevî nava medyayê biriya medyayê derbasî nava civakê yê nij dibe lê aliyê duyemîn çi ye aliyê duyemîn tekoşîna gelê Kurd li Kurdistanê ye mesela taybetî gava mirov lê binêre eger kuştina Palme Olof Palme nebana tekoşîna gelê Kurd bilindtir bana. Her ku tekoşîn bilind dibe rojên taybet zêtir dikevin rojevên wan civakan rojevên wan devletan. Lê ji ber mesela Olof Palme ku wekî çîrûskiya komployê mirov binav bike hate bikaranîn ev wê çîrûskê agirek da pêşiya navbera her du civaka Kurd Ewropayê belê wekî dîwarek ketin navberî nehişt bigihîşin ev lê tekoşîna Rojavayê Kurdistanê taybetî berxwedana Kobanê di vê meselê de mirov dikare wekî serê beran rolek lîst ew dîwara şikand ama firehkirina wê lazim e zelalkirina wê dîmenî lazim e ku mirov xurt bike yani dikarim bêjim tekoşîna li welêt çiqas bilind dibe çiqas em li vê derê bi xurtî bînin zimên ew li Ewropayê zêdetir wê bandora xwe nîşan bide te ciddî bigirin ji ber tu bikevî rojevê de bimînî niha hûn li Ewropayê jî Newrozê vir temaşe dikin îsal du salan dibin bandora koronayê dirvasbû lê sala par medî dîsa bi milyonan kes taybetî li Amedê li Wanê li Êlihê bi milyonan kes beşdar bûn îsal tê payîn ku hîn bi coşek mezintir û tevlîbûnek zêdetir bê pîrozkirin ji ber ku ji niha de li gundan li taxan avirê Newrozê geşt be û îro startavê ango destpêka wê li navçeya Erkê ya Şirnexê jî dest pê kir bi hevserokê KCD berdan Öztürk dîsa bi hevserokên DVP Saliha Aydeniz û Keskin Bayındır her wiha parlamenterên HDP bi girseyî dest pê kir îsal wê çawa bê pîrozkirin yani hûn çi dema ku hûn Ewropayê lê nerin wê coşek çawa peyamên çawa derkevin yani ez wiha difikirim li gorî psîkolojiya civakê ji ber ku tekoşîn û dijberiya vê tekoşînê tuntir dibe êdî ew herêmên nerm her diçe kêmtir dibe her diçe lewaztir dibe ku bi vî şeklî mirov mantiqê fîzîkê lê binêrî ku rastî ev e jî wê çaxê Newroz radikaltir dibin yani her ku dişe mirov dibîne ku Newroz li gorî
لگوری فیربون و تجربه سر سیاست دولت آنش belki گلی کرد به صدان ساله سیاست دوی مانای ده مانا ریوبرنا جیانا خوا ده گلکی پاشفایه pek naniye. Yani jaliyen dagirkeran vahatiye birevebirin. Li gelek kurd her ku ferd ve tama azadi digire. Daxwazên xwe xurttir dike. Daxwaz xurt bûn ev herêman nerma ku em dibêjin devlet tê de dikanî bilîze ev herêman namîne êdî. Ji ber wê radîkaltir rabibin gel gotinên xwe hê zelaltir bînin zimên êdî ew tune yani şîlotî tune di daxwazên gel de her bêjin zelaltire. Ev jî bi xwe re wan pelên ku li welêt zelaltir derkevin wê li welatên din li Ewropayê li derve welat li diasporayê jî wê zêdetir bandoraxan nîşan bidin. Heta ev ne tenê li ser gelê Kurd heman demê de yê ku gelê Kurd dişopînin jî mecbûrin fikr û ramanên xwe zelal bikin. Mesela Kurd û Kurdistanê de. Dîsa dema ku her sal bi taybetî ji Newroza 2013 virde li Amedê zêdê milyona kes beşdar bû û gelek rojnameger nivîskar çeşmedar ji Ewropayê jî hatin beşdar bûn. Eleqeya Newrozên vir ku bala Ewropayê dikişînî çi ye û gelê Ewropayê çawa giringiyekê dide Newrozê vir. Ji ber ku heqas ji partiyên siyasî rexneyên civakî tên tevlîd bine û ew wateyek çawa din Newrozê Kurdistanê. Rastî eger em bêjin ku heta ku neketiye medyaya Ewropayê medya me zêde li civakê tesîr nake ji ber ku Ewropê piranî pêşî referansê xwe temaşe dikin û bayê xwe bi wan dînin. Li manayê de hatina siyasetmedarên Ewropayê Amedê beşdariya wan Newrozê ku aliyê medyayê ve tê şopandin çima dikevî rojeva Ewropayê ya ajansên giştî Ewropayê ev nediyare. Çima ji ber ku BBC, Reuters ev her sal dişopînin muhakkak wêna lê edîtoryal karê edîtoryal yê navendê wêna çiqas dixe nava rojeva Ewropayê dûr da pirsgirêk hene. Ez dibêjim eger li Ewropayê jî destekek wisa ku rojeva edîtoryal ya van ajansan de bandorê bike wê çaxê dengê Ewropayê zêdetir wê bigêje civaka Ewropayê. Dengê Newrozê û Newroza gelê Kurd. İşte di wî de xebatek dualî lazim e. Yani medyaya me ya Ewropayê diplomasiya Kurd ya Ewropayê divê tesîrê li ser karê edîtoryal yê navenda ajansên Ewropî bike. Rola ajansan û çapemenî medya Ewropa gelek girîng. Bêguman. Yani ajans li Kurdistanê dişopîne ama gava tê navendê li wê derê tê bêjinkirin yani tê kêmkirin tê pîçikirin. Yani mesela dîrokê de aynı tişte du gava dîrokê vegerî îşev min hinekî ji bo bername ji min guhez amadeykarî bû hinekî ez dîrokê vegeriyam gava min serdemên medî û persiyan mêze kir di çapemenê di çavkaniyên Ewropayê de mesela dema Salokiyan yani Selevi Kost dibêjin dema Salokiyan 3 sal di rêvebirina herêmê de lê ev 3 sal sed û 50 sal sed û 40 sal yê medyan zêdetir firehtir cî dane. Yani gava mirov lê dinire ji ber ku çavkanî wekî Salokî wek berdewamiya Makedonyan tê dîtin ev beşa di ewkê de di nivîsê de ji 150 salî zêdetir dirêj girtine. Etê çi manay dîtinên xwe pêşî, nirxê xwe pêşî didin bêyî her tiştî. Ji berê jî gotinên te da ku tu gotinên xwe di wê ewkê de wê meznaya nivîsê de yan jî wê meznaya medyaya de bicî bike divê tu du alî li wê de kar bikî ser karê edîtoryal tesîrê li bikî. Pirsame dawî îsal goy wê encama çawa xwarbîne. Ji ber ku zextên li ser Kurdan, li ser siyaseta Kurdan, li ser ziman û çanda Kurdan zêde û li Ewropayê jî plansaziyek baş heye û dîsa li Türkiye Kurdistanê wê li 62 can navenda me pîroz kirin. Encamek çawa wê xwarbîne û ji ber ku dibêjin îsal demdema serkeftinê ye. Ev slogan wê çi xwasî encam. Niha ez wiha bêjim Ewropî gava têgehan werdigirin û li ser wê difikirin sînorekî jê re datîn her tim.
gava tu bêjî gelê Kurd daxwazên gelê Kurd ve sînorek ve gava tu bêjî daxwazên civakên yên Tirkiyeyê ve sînorek ve din dayîne bêjî. Yani divê van têgeha mirov di Newrozê de tam zelal bike. Di manayê da gelê Kurd niha motora tekoşîna demokratîzekirina herêmê ye. Eger nasnama gelê Kurd derî pêşî nebe, lê pêşî nebe, wê dibe ku bêjin meseleyekî hundirîn e. Meseleyekî civakî ye. Gava gotin meseleyekî civakî pir wana alaqadar nake rastî de gava binêre. Lê eger tu nasnama gelê Kurd bidê pêşî ku wek motora demokratîzekirina herêmê ye, wek motora pêşxistina mafê civakî, taybetî rûyê civakê ji aliyê Jinêva guhertine mirov gava lê binêre, ku wek pênûsek şimşîr li ser rûyeta civakê, ser psikolojî, psikolojî civakê kar dike. Eger mirov vê ewkê vê şoreşê, rengê vê şoreşê ya gelê Kurd bide pêşî wî resmî, ez bawer dikim wê bandorek zêdetir bike. Ji ber ku tekoşîna gelê Kurd navekî dide vê ewkê, navekî dide vê meselê û wî navî divê meriv bilim bike, xurttir bike. Ev jî hinekî girêdayê karê xebatan e. Ez du xalan tenê vê ewkê de destnîşan bikim. Yek dîsa ve digerim Avrupayê, civak Avrupayê ku diplomasiya Awropa taybetî. Ez wekî masî dibînim ku Newroz du xalan da nayê pîrozkirin. Yek Newrozekî diplomasiya bî ku çapamenî siyasetmedar û entelektüelan dişopîne. Diplomasiya Kurd şevekî ji bo vê ewkê pêk bîne. Eger kom bike beriya Newroz yani şeva 21 adarê mesela ku vê resepsiyonekî pêk bîne, vê resepsiyonê de dikevî nava rojeva çapamenî. Gava ketin nava rojeva çapamenî piştî wê çalakiyê ku werin kirin civak zêdetir dikarî balaxa bide vê meselê peyaman rahattir dikanî bigire. Ya duyemîn jî kolan ji gelê Kurdê re bikartîne ev ji diplomasiya gele. Diplomasiya gel û ya din ku hatin cemev hevdî temam dikin, xurttir dikin mandora xwe li çalakiyên din, li pêkanînên din yên civaka Kurd li Ewropayê bikin. Belê barf her girîng jî diplomasiya gele ji ber ku yê ku tê Newrozê pîrozkirin gelin. O yê ku bi hevdûr tên cemhev û yekî têkê çêkin dîsa yê gelin. Diplomasiya gele barf de encamek kînî xurttir çêkin. Biguman ama işte evki de vekta me tune zede, vekta me divê siyasetê ev zêdetir bandor bikin. Yani bandora kolanê daimiye, demdirêje, lê ne dîrek hema tesîrê lê dike. Bandora ya din bandor xurttir e, zûtir tesîr lê dike, lê ne mayînde ye. Ya kolanê wê mayînde bike, di wê manayê da divê Newroza din jî muhakkak rojevê de bêlin, yani jî bikin rojeva xwe ciddi şeş meheberî tu davetiya xwe vexandinê pêk bînî û mehek berê wî tu meylan dîsa van kesan agahtar bike tu rojevê de bibînî ev li gorî wê ajanda xwe eyar dikin. Beriya şeş mehan kes demên kin da van çalakiyan naşopîne xwe li gorî eyar neke gerek siyasetmedar gerek nivîskar gerek yedin. Yani ama hafta gibi ne düşünüyoruz böyle? Ne mümkün yani van tiştana tu eğer te çıkaz zu haberda tevü manak tu avkas mühim dibini. Tu eğer hafta gibi beredi beje ha dema ase biçim ne mühime. Ligori ajanda mı bek Avrupa ajanda yaka beri çedik. Yani gaba ajanda stresale de kırın peşi rojen xay taybet evken xay taybet denivsinin kişiyan jirle kuderiyle. Tüşeşme beri Nevroz'e bir kere roje bavan ev direkt denivsini. Eğer pişti daxwazek were ji bo 21 adar dibêjin navê rojê Newrozê ez 22 adarê dikarim werim. Belê. Em gelek spas dikim. Ez spas dikim. Hevalê düzgün derviş em gelek spas dikim. Em dîsa Newroza û pîroz dikin. Hêvîdarin ku wê ji gorî dilê gelê Kurd bê pîroz kirin. Gelek spas. Em geştin dawiya bername xwe. Serçavan. Belê temaşevanên xwe binê em geştin dawiya bername xwe. Dîsa Newroza hemû gelê Kurd û gelê cîhanê pîroz dikin. Heta cerek ne bimîn nava xêr xweşiyê de. Ji bîr nekin, bibin abone kanala xwe binê û xwe binê bişopîn. Dema xweş.